الفاتحة. Em hêvî dayikê xwe dike, malbatê bi xwe dike. Ji ber salixa dayikê dike bi nama salavê bidene. Me heqê xwe em dehwa heqê me xwe kir heta vê sewê û em niho jî vêca barişê dikî em dehwa barişê dikî. Ev wela xêra we hatiye heta vê rojê. Lê xêra kê hatiye heta vê rojê? Vê vê mihol wa ewilê xwedî derkeve nûga pîja paşiya xwe bîmehne xwedî derkeve. Ezmanê xwe Selaheta xwe. Em dixwazin aşîtîkî bi rûmet û ew bibe. Ev qik gelek cinazê me niha windabî hene. Em yê feryê meşhûr ne. Ev e sih sal e me helaşê xwe nedîtî. Em dixwazin em wek helaşê we hestiya bibînin, em derkî top bikin. Me barişik rûmet divê, bi şeref û namûs, biratî, aşîtî. Me kuştinayî hêdî nabê. Em jî kuştinayî bes e. Ema me divê helaşê me eşkere bibin. Ev e sih sal e helaşê me birine me nedîtine helaşê xwe. Me hestiyê we jî nedîne. Em dixwazin hestiyê we jî belî bin. Şerefan MC Kurdistanê bêjin aşîtî, bêjin biratî, Serok Apo. Divê em destê xwe bidin yek. Divê yekîtiya me hebe, divê wekhevî hebe, divê em xwe xurt bikî, em destê xwe bidin yek, em ne pişta xwe bidin yek. Heger em bibî yek, em ê bi ser bikevin. Em ê tola va şehîda ji erdê rakin. Hege em nebin yek, mixabin em ê ser nekevin. Lê belê ez vê tiştê dibêjim, heger Cizîra Bota roja min fêm kirî heta niho Cizîra Bota li ber xwe daye. Cizîra Bota ser ketiye, her demî serê xwe bilind kiriye. Ev barek giran bî ser Cizîra Bota de hat, lê mixabin Dîsa me li ber xwe da. Dîsa me destê xwe da yek, me pişta xwe neda yek. Me ew ê diya şehîdê xwe ji erdê rakir. Divê em xwe hê xurttir bikî. Pêvajoya ev e çend bi ev ê dî me avêtî ber şer me avêtî ber wan mixabin dewlet govgê pêş de natavî. Mixabin divê ew jî govgê şûn pêş de were. Divê ew jî bêje aşîtî ne ji Kurda bê kuştin, ne ji Tirkan, ne ji Ereba, ne ji Çerkesa. Em hemî divê xwe bikî bira. Em kezeba me dişewite ya birayê me ya xalê me ya mamê me her tim dayîk dibêje aşîtî, wekhevî, biratî. Em dîsa aşîtiyê dixwazî, em wekheviyê dixwazî. Me divê wek her dinyayê em jî bigihê heqê xwe, em bigihê kimiligê xwe, em bigihê ezmanê xwe, axa me jî xwe ser bikeve li destê me de. Em ne bindest bî, me jî divê em ji bin vê zilmê derkevî. Serokê me jî ji nêva we her çar dîwara derkeve, zarokê me jî bê nêva me de. Em jî wek dinyayê hemî bibî xweyî maf. Me jî ev divê. Serê Serok Apo sax be. Eva şehîdê Kurdistanê şehîdê şehîdê me hemûşkan e. Serê me tu demî niviz nabe. Em Kurd in heta hevî jî em Kurd in. Peyê riya xwe, peyê rêça xwe, peyê îdeolojiya xwe, peyê serokê xwe wan in. Serê me sax be. Vê pêvajoyê de em gele mesela adim were avêtinê derheq Kurda de. Mesela ev hefçî derên, ev girtî derên, ev heft zîndan. Boşamiş bin ku milet bigihîje heqê xwe zimanê wana bide wana. Mafê wan bide wan, serokê wan were berdanê. Em wê dixwazin barişeke baş e. Ema ku pêk were baş e dewlet adima navêje. Serokatî adima ku çi avêtiye em pey ne. Rêveber çi bêje gotina wî ye. Eva 52 sal e zaten boyê rêça xêra van şehîda ava bûye. Ku xêra van şehîda nebûya em nedigihîştine vê astê, nehatina vê rojê de. Vê niha ev halqê niha vî vî gelî vê şehîda topiye. Zanî pêvajoya me vî qaydî ye. Îca bawerî önemlî dewlet baweriyê bide me. Em baweriyê dixwazin. Mesela ku baweriyê bide me ku em bizanibin ê pêvajoya me dewam bike heqekî Kurda were dayînê yanî tiştekî ku ev keve destê me malbatê şehîda ji hemû wê ew ê danin. Mesela ev şehîdê ku hatine dayînê ku emekê wan boşê neçe. Ev armanca şehîdî zaten tekoşîna ji ber Kurdîtiya warê bî zaten çûyî û fikirê û ramanê ber vê dewlet ber Kurdîtiyê çûyîne yanî ev başqa fikirê wa û dehwa wa belî ye ber Kurdetwariyê çûye û dê heta ev çi werî lazim e ev tiştê pêvajo dest pê kirî lazim e encama wê bê cih heta evên wa bê cih çunku ev encam neyê cih ev pêvajo neyê cih. Tabî di dilê mila de, dilê Hemîde de xemgînîkê mezinê hebe. Da ji me ev pêvajo bi çi serî? Tişta en spehî ev xwedêderketin e zaten. Tişta en spehî nêva her bêrga me Kurda de vaç her îlçê de li Geverê, li Wanê, li vêdê zaten ev tiştê gelê spehî bî. Tiştê gelê ciwan çêbî. En azdan malbat hemî li yek cihî de, li yek evê de hem xemgîniya xwe û hem ewa xwe anî ziman. Tiştê gelê spehî em lê li fekir yanî. Em Bi timê malbatê şehîda û gelê Kurd em serxweşiyê dixwazin. Gelek tehzîkek temîz ji bo şehîda çêbî. Miletê Kurd Cizîra Botan ji ewil û pê de berxwedana gelê Kurd e. Şoreşa gelê Kurd e. Ji wê dê destpêkê û heta îro Cizîra Botan serê xwe tu car nivz nekiriye. Her wextî li ber xwe daye û wê her ji li ber xwe bide. Em dixwazî gelê Kurd ji vê dê û pê de ji êketî, tifaq, girêdana her çar parçeyê Kurdistanê ji bo xatirê canboriyê va şehîdan li ber xwe bide û yeketiya xwe çêke. Em dixwazin ev pêvajo pêş bikeve, zûga ne dereng tiştek temîz paqî çêbe. Ji bo tirka jî baş e, ji bo me jî baş e. Em tev de tiştek ji bo gelê me, mafê me, her tiştê me ji bo miletê Kurd çêbe yani. Cizîra Bota ez dixwazim her hû bû her ji hû bidin. Her ji hû bid, her ji hû bid. Ji bo vî gelî Ji bo canboriyê va şehîdan em bejnê xwe tadwînin. Em malbatê we lê boyîna xwe dixwazin. Em serê her çar parçeyê Kurdistanê sax be, serê vî gelê he sax be ji bo xatirê va canboriyê ne. Weke malbata şehîd e ji bavê şehîdê gel e. Yanî ev însan elbete Ne ku ji bûna berjewendîgê ne ku ji bûna ticaretkê derketine va çiya. Vana ji bûna gelê xwe, ji bûna welatê xwe ew ji weke her însanekî dinyayê gelê xwe azad bijîn. Ev însan ji bûna wa derketine çiya. Yanî weke ê gotî ti Heyrane wan ne sîlehe dest bavî sîlehê bavî kuştin û derkeve kuştinê bike. Ev însan ji bûna gelê xwe ji bûna azadiya xwe derketîne. Em ji hîvîdarî em pî şopa wa xewn û xiyalên wan ên azadiyê em wê rêçê bimeşînî. Hîviya me ji gelê me heye. Hîviya min banga min ji gelê me re heye. Ji îro pî ve xewn û xiyalên va cangoriya nehêlin erdê. Çevê van însana azadiya vî gelî wî. Ev însan ji bona azadiya gelê xwe ew ji weke her dinyayê her însanê dinyayê de azad bijîn vî welatî de. Tabî pêvajoyê daye destpêkirin hîviya me ji vê pêvajoyê ye ev pêvajo ji baş derbas bibe baş çêbe. Em hemî arîkar bûn, em hemî yenî ser rêça va şehîda. Em alîkar bû em vê pêvajoyê bibî dawiyê. Xwedî derketina vê pêvajoyê, xwedî derketina vê pêvajoyê eger ku em gel destê xwe nedî hev, em xwe xurt nekî pêvajo jî baş derbas nabe. Em çiqe destê xwe bidî hev, em çiqe em çiqe ku vê pêvajoyê xwedî derbikeve ev pêvajoyê û ew qes yê pêş ve çi. Hêviya me heye ev pêvajoyê yê baş derbas bi yê serkeve. Serê hemîçkan sax bi, serê malbatê we sax bi. Xwedê Teala mezin silametiyê bide. Xwedê vê dinyayê xweş bike Rabbî. Xwedê barişkê bêxe dinyayê Rebbil Alemînê mezin dê vê evê em nebînî. Xwedê şehîdê me yî, em jî pê şehîdê xwe yî. Em vî şehîdê xwe heta damlekî xwînê me heye. Şehîdê me hemiyan in û serxwestiyê şemiyan re dixwazî. Serê me hemiya sax be û serê serokê me sax be û serê vî gelê hemî sax be.